Çavkaniyeke taybet ji nav taxa Şêx Meqsûd ji tora medyaya Rûdaw re da zanîn ku hejmara qurbaniyên êrişa bo ser taxê zêdetir e ji hejmara ku hatiye ragihandin. Çavkaniya taybet bi Rûdaw herwiha got ku kuştin û wêranî li taxa Şêx Meqsûd ya Rojava gelekî zêde ye û bi taybet li derdora Mizgefta Selahedîn li naverasta wê taxê. Li gorî heman çavkaniyê hetanî niha term li nav hinek kolanên taxê û di nava hinek malan de mane. Derbarê kesên ku bêserûşûn bûne yanê windayî ne, çavkaniya taybet bi Rûdawê diyar kir ku bi sedan kes ji niştecihên taxê bêserûşûn in û çarenivîsa wan ne diyar e. Em ê weke Rûdaw ji bo cara yekem lîsta 276 kesên ku di şerê taxên Kurdnişîn yên Helebê de winda bûne nîşanî we bidin. Di şer de bi hezaran ciwanên Kurd, gencên Kurd ji malbatên xwe hatin qetandin û hîna çarenivîsa wan ne diyar e. Lîsta ku li ser ekranê dibînin navê siyanî yê wan kesan e ku li wan taxan niştecih bûne. Tê zanîn ku ew 276 kes hemû sivîl in û tu yek ji wan endamên Hêzên Ewlehiya Hundirîn anku Asayîşa Navxwe ya Helebê ya girêdayî bi Rêveberiya Xweser nebûne. Eva lîsta 276 kesan e ku Çekdaran û cîhadiyan ewan ji malbatên wan veqetandin tenê ji ber ku gencên Kurd in û birin û hîna jî çarenivîsa van 276 kesan ne diyar e. Malbat jî li bendê ne ku zanyariyekê li ser van kesûkarên xwe, van zarokên xwe werbigirin.